Bismillahirrahmanirrahim. Yek, Sure-i Fatiha. Mekke nazil buye, heft ayete. Bismillahirrahmanirrahim. Binavi Khodaye Rahman Rahim. Hamd ji Khodaye hamu alaman ra, hamu alaman Allah rabe. Rahman u Rahime. Khodiye roja dine. Em ibadete tene ji bo te dikin, arikariye tene ji te dixwazin. Tu riya rast bi ber me bixe. Riya van kesên ku te qencî bi wan kiriye. Ne riya vanên xezeb li wan bûye, ne jî ya vanên rê şaş kirine. 2. Sûreye Beqere. Li Medinê nazil bûye 286 ayete. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Ev kitab, te de tu guman nîne. Ev, jibo yên ku lehember Allah, xwa jibi edib, bi edibiye di parejin, rê bereke. Evin, bi xeybe iman etînin, nime dikin, u ji rizqê ku medaye van, infaq dikin. Evin ku, bi tiştên ji te re nazil bûne, u bi yên ku, berî te jî nazil bûne îman etînin û ji dil û can bi axiretê yeqîn dikin. Ha ew ji terefê xwedayê xwe ve li ser rêrastiyeke ne, yên gihaştina miradê xwe û rizgarbûyî ew bixwe ne. Bi rastî evên kafir bûne, tu wan hişyar bikî nekî ji wan re wek hewe baver nakin. Allah dil û guhên wan mahur kirine, perde li ser çavên wan e û ezabekî mezin ji bo wan heye. Hinek mirov tevlî ku ew baver nakin jî dibêjin, me bi Allah re roja axiretê baverî aniye. Hay ciwan, ew Allah û yên baverî anîne dixapînin, lê belê ew tenê xwe dixapînin û haya wan jî jê nîne. Di dilê wan de nexweşiyek heye, Allah jî nexweşiyê wan zêde kiriye, ji ber derevên ku ew dikin, ezabekî mezin ji wan re heye. Gava ji wan re tê gotin, li ser rûyê erdê fesadiyê nekin, dibêjin bi rastî em tenê xêrxwazin. Bila ve hay jê hebe bêguman, ên fesadiyê dikin ew bixwe ne, lê belê bîr nabin. Gava ji wan re tê gotin, hûn jî mîna wan însanên îman anîne îmanê bînin. Dibêjin ma em ê wek wan kêm aqilên ku bawer kirine baweriyê bînin. Divê hûn baş bizanibin ku yên kêm aqil ew bixwe ne, lê belê nizanin. Wan munafiqana gava li mü'minan rasteyên dibêjin, me jî baverî aniye, lê gava ev û pelîdê xwe bi tenê dimînin, dibêjin bêguman em bi were ne, bi rastî em tenê qeşmeriyên xwe bi wan dikin. Allah tinazan bi wan dike û di harbûna wan de wan heyîrî dihêle. Ha yên hidayet bi delayetê dane ew in, lê danûstandina wan tu kar nekir û ew ne li ser riya rastin jî. Hale münafıkan, vek hale ye ku dixwaze agir vexe, gava agir havirdorê vî ronî dike, Allah roniye wan dibe, û wan di tariyê de dihêle, nema dibînin. Gerin, lalin, korin, ew ve nagerin. Yan jî, vek vê barana tevlî tarîtî, reqreqa evran û birûskan, bi gujin bi asiman dibare, ji asiman dibare, ji tirsa mirinê û reqreqa birûskan tiliyên xwe dixin guhên xwe. Allah kafir havirdor dorpêç kirine. Lê ye birûsk çavên wan birijine, çi gava li wan ronî dike dimêjin, gava li wan dibe tarî, tev heyîrî dimînin. Ger Allah bixwasta vê çavên wan kor, guhên wan jî ger bikira, bêguman Allah bi her tiştî dikare. Gelî mirovan, hûn xwedayê xwe
yehun u yemberi ve afrandına behebinin. Hevi de bekul hemberi Allah jibi edebiye hun xabı parezin. Eve yeku ad civara kriye doşek, asiman jikriye avayi, ji asimanan av dağıst, u buve aveji ji fekiyan civara rızkak deraniye. Nekwa bizanin ji Allah ra tuşirikan çe nekin. Ger de tişte ku mej evde khore nazil kriye de hun be du dil dibin de ka hun je surete ki mina surete wi binin ger hun de doza khoda rast bejin ji Allah peve ji bo ku alikariya ve bikin bangi pishkriya khoj bikin ger hun nekin ji kho hun tujari ji nikarin bikin bari hun ji ve agire ku arduye vi insan u kavirin xabı parezin, jibo kafiran hatiye amade kirin. Tu mizgine bide yen ku iman ettiğinin u amelen salih dikin. Jibo van cennetin ku dina van da cem deherkin hene. Çi gava ku ev jivan fekyan tene rizkandın dibejin. Ev jivan fekyanın ku bereci melev dünyaya dıxarın. Ev buvan vak hevdin. Lwe dere jinin pak juan rahene. U evete de ebeti biminin. Beguman Allah jubu haqiye derxe raste fedinake. Kuminake jipeşuye ki u tişteki hin jive detir bine. Gerçi yen baveri anine ev buxa dizanın ku takaz ev rastiye u jicem xadeye vane leyen kafir bune jidu bejin gelo Allah buve mina ki çi xastiye. Buve gelekan jire şaştike u gelekan ji tine hidayete. Ji fasıqan pe ve tu kesi pe şaştinake. Evin pişti ku soza qati dane Allah ve soza soze dişkinin u tişti ku Allah ferman kriye ku behev be gihandin dibirin u liserruye dünyaya fesadiye dikin. En dixasirin ev buxane. Çava hun Allah inkar dikin. Ne hun miribun vi hun sakirin. Paşe evi ve bimirine. De dure ve ve disa sakbike. U paşe hune le ve gerin. Eku çittişte de erde deye hemu jibo ve afrandiye eve. Paşe le asimanan vegeriya ev sererast kirin u ev kirin heft asiman. Ev bi her tişti dizane. Gava Rabbe te ji melaikaten re got. Ez li ser rüya erde halifeye ki bi afirinim. Gotin em te bi hemde te tesbih dikin. U te piroz de derin. Ma tuye kese ki ku ve li ser rüya erde fesadiye bike u xuyne birjine bi afirini. Allah got peyguman tiştin ku hun pey nizanin, ez dizanim. Allah hemu nav feri Adem kirin. Di dure ev berpeşi ferişte ankir. Ucvan ra got, ger hun rast bejin, de ka naven evan ajmin rabbi bejin. Gotin emte ji hemu kemasiyan pak de derin, ji tişti tebime dane peyve. Tu zanname nine. Beguman ey alim u ey hakim tuy. Allah got. Adem. Ji melaiketen navem Allah got. Adem navem van jivan rabı bece. Gave gava navem van tiştan jivan ra got. Allah ji melaiketen ra got. Mamın jivara ne got ku beguman ez bi xeyba ardu asimanan zanim. Bitişte hun eşkere dikin u bitişte ku hun vadi şiirinji ez dizanim. Gava mec melekan ra got. Ji Adem re secde bibin. İblis ne teyde hemu çune secdeye ev ne çu secdeye. Kureti kir u bu ji kafiran. Me got Adem tu u jina uha tevde de cennete de bici bibin.
Dilê we çawa bixwaze ji xweşiyên wê zêde zêde bixwin, lê tenê nêzî wê darahan nebin. Hûn ê bibin ji zaliman. Lê şeytan lingên wan ji cennetê şemitan û ew xirandin ji nav wan xweşiyên ku berê her du têde bûn ew derxistin. Me ji got hûn dakevin, hinek ji we ji yêdin re neyarin. Hûn ê li ser rûya erdê heya gaveke bicih bibin û bi xweşî bijin. Paşê Adem hinin peyv ji Xwedayê xwe girt û tobe kir. Wî ji tobeyê wî qebûl kir, bêguman ê ku tobeyan pir qebûl dike û yê rehîm ew e. Me ji wan re got, hûn tev ji cinnetê dakevin. Ger hidayetek ji teref me ji we re bê, kî ji we bide pey hidayete min, êdî ji bo wan tu tirs tune ye û ew xemgîn jî nabin. Ew ên kafir bûne û ayete me derewandine, ew bixwe ehli agirin, ew ê têde ebedî bimînin. Gelê zarayên Israîl, qenciya min wê qenciya ku min bi ve kiriye bi bîr bînin, wê ehda ku wedaye min ji bicî binin. Bînin. Ez ê ji soza ku min daye ve bînim cî. Hûn tenê ji min bitirsin. Hûn bi tiştê ku min nazil kiriye îmanê bînin. Ew tiştê bi were ye rast didê re. Nebî nebî hûn herî hûn berî her kesî pê kafir nebin û ayetê min bi hayekî hindik nefroşin. Êdî xwe tenê ji min biparêzin. Tevlî hûn dizanin jî heq û batilê li nav hew nexin û heqiyê we neşîrin. Nimêj bikin, zekatê bidin û bi yên diçin rûkiyê re hûn jî herin rûkiyê. Ma hûn fermana qenciyê li mirovan dikin û xwe jî bîr dikin. Qaşo hûn kitêbê dixwînin, ma hûn aqil nagirin. Bi sebr û nimêjê alîkariyê bixwazin, lê bi rastî ev mutaqiyan re herkesî pir giran e. Ev ê ji dil dizanin ku wê ew teqez li Rebbê xwe rast bên û bêşik ew ê wî vegerin. Ev ê li wî vegerin. Gelî zaroyê Israîl, hûn qenciya min a min bi ve kiribû bînin bîra xwe. Ne min hûn di ser alemê re girtibûn. Hûn ji rojekî wisa bitirsin ku kesek bi tiştekî bi kêrî kesekî nayê. Ne şefaetek jê tê qebûl kirin, ne fidyeyek jê tê standin û alîkariya wan jî nayê kirin. Hela bînin bîra xwe, ne me hûn ji Firavûn û malbata wî xelas kirin. Wan îşkenceyên pir dijwar li we dikirin. Zarokên we ser jê dikirin û jinên we sax dihiştin. Bi rastî jî wan tiştên ku wan bi we dikir, ew ji teref perwerdekarê we de ji bo we îmtihaneke pir mezin bû. Ne wê gavê ji bo we me derya ji hev kir, ne wê gavê ji bo we me derya ji hev kir, du şeq û hûn xelas kirin. Malbata Firavûn jî li ber çavên ve fetisandin, we jî temaşe dikir. Ne me çil şev bi musara soz da, paşê we bi neheqî di pey wî re golik ji xwe re kir îlah. Paşê bi hêviya hûn şikir bikin, dîsa jî me hûn efû kirin. Ne bi hêviya ku hûn bên serriya rast mekteb û furxandan Musa. Ma ne Musa ji qewmê xwe re got, gelî qewmê min, ji ber ku we golik ji xwe re kiriye put, we neheqî li xwe kiriye, wêca tobe bikin û li Xwedayê xwe vegerin, nefsa xwe bikujin, ew li cem Xaliqê we ji we re çêtir e. Ew ê ji tobeya we qebûl bike,
Eko pir tövbe kabul dike u e pir dilovin beguman ev buhaye. Veci ji Musa ra got Musa, heya ku em Allah eşkere nebinin em tu baveriye bite nayinin. Ne vehin temaşa dikir u bürüz gel vexist. Paşe beheviyahun şikre xadi xade bikin pişte mirna ve mehun disa sakirin. Me bi avran sil ser veçiye kir, gezo u goşti keva susuk jiva reşandin. Hunj rizqi me daye ve ye pak u xaş buxun. Wan ne li me li bere wan li xwa zulüm dikir. Ne me got, tek evin vi bajari han u dili ve çava buxaza jiyen li ve dare zede zede buxun. Xa xar bikin u da deri re dekevin hundir u bibêjin xwedayê me me bibexşîne. Em ê jî gunehên we ji we re bibexşînin. Levra em ê bedela qenciyên qencikaran zêde zêde bidin wan. Lê yên zulm kiribûn peyva ji van re hatî bigotin, bi peyvekî ku ji van re nehatî bigotin guherandin. Me jî ji asîmanan ji ber ji rêderketina van ezabeke pîs bi ser ên ku zulm kiribûn de daxist. Ne gava Musa ji qewmê xwe re li avê digeriya me jê re got, bi gopalê xwe li kevir bixe, di cî de 12 kanî jê beliqîn, her kesî ciyê ewvexwarina xwe rast dizanî. Hûn ji rizqê ku Allah daye ve bixwin û vexwin. Nebî nebî li ser rûyê erdê fesadiyê nekin. Neve got, Musa, qîma me bi xwarinekî tenê nayê. Tu ji bo me ji xwedeyê xwe bixwaze, bila ji me re ji tiştên erd şîn dike. Baqil, xiyar, sîr, nîsk û pîvazan derîne. Musa ji van re got, ma hûn ji bedelê tiştê çêtir yê ne çêtir dixwazin. Da kevin bajêr hûn çi bixwazin bêguman lê heye. Belengazî û xizanî bi ser van de hatiye li xezeba Allah qavî mine. Ew tew ji ber ku van ayetên Allah înkar dikirin û bi neheqî pêxember dikuştin hatin serê wan. Ev gişk ji ber ku van isyankarî dikir û ji hedê xwe de diketin bûn. Bêguman evên îman anîne û yên cihû, file û yên sabî kî ji wan îmanê bi Allah û roja axiretê bîne û karê qenc bike, xelata wan li cem xwedayê wan e. Ne tirs ji wan re heye, ne jî ew xemgîn bibin. Ne wê gava me peyman ji westan û çiyayê tûrê bi ser we de bilind kir. Me ji we re got, tiştên me dane we bi quwet bigirin û tiştên ku tê dene jî hûn bi bîr bînin, hêvî dibe ku hûn xwe biparêzin. Lê dîsa we soza xwe negirt û berê xwe guherand, ger ji fedl û rahmete Allaha nebûya, hûn ê bibûna ji ziyankaran. Bi sond hûn wanê ji we yên di roja şemiyê de ji hed derketine baş dizanin. Me ji wan re got, hûn bibin meymûnên rezîl û risva. Me ew ji hemdemê van re û ji bo yên wê di pey van re bên kirin îbret û ji muteqiyan re jî kir şîret. Gava Musa ji gelê xwe re got, bêguman Allah fermana we dike ku hûn çêlekekî ser jê bikin. Gotin, ma qey tu qerfê xwe bi me dikî. Musa got, ez sitara xwe bi Allah dikim ku bibim ji nezanan. Gotin, wekî waniye li ber xwedayê xwe bigere bila ji me re eşkere bike. Ka yeke çawa ye? Musa ji wan re got, bêguman ew dibêje ne dewarekî pîr e ew, ne jî ciwan e. Yeka di vê navberê de ye. Êdî tiştê ku fermana we pê bûye pêk bînin. Gotin, ji bo me xwedayê bavêje. Xwedayê ji bo me xwe bavêje xwedayê xwe bila ji me re eşkere bike.
ka renge ve çavaye. Musa got beguman ev dubeje birastî çeleke ki zere ev zere ki bir koneke rengê wî temaşevanan dilşa dike. Gotin ka ji me re li ber xwedaya xwe bigere bila ji me re eşkere bike ka yeke çawa ye. Birastî dewar tev bi me vek hevin em nizanin em yekî canê şarjê bikin. Bi hezkirina Allah em ê ya rast bibînin. Musa got bêguman ev dibêje ne çêlekekî sernerm a zeviya cot dike ne jî zeviyan av dide û neketiye bînê nîr. Azadekî bêkemasiye yek renge ne beleke. Gotin ha îca tesalixê wê rast da ev şerjê kirin lê belê şerjê nekirina. Hindik mabûku şerjê nekirina. Ne ve merve kuştibû derheqê wî de hûn bi hev ketibûn ve davet istiye hev Allah tiştê ku hûn we dişêrin wê helbet derxe rastê. Me got hûn bi parçeyekî wê çêlekê li yê kuştin bixin Allah bi vî avayî miriyan sax dike û ayetên xwe şanî we dide hêvî dibe hûn aqil bigirin. Di pey van hemûyan re dîsa dilê we hişk bû mîna kevir e yan jî ew hîn jî hişktir e. Bêguman hinek kevir cem jî dibeliqin û hinek ciwan jî diqelişin û av jî dizê. Ji xofa Allah hinek jî ji jor da tên xwarê. Allah ji tiştên hûn dikin bêhay nîne. Gelî mü'minan, ma hûn dibêjin qey wê ev ji we baver bikin. Ne komekî ji van li gotina Allah guhdarî dikirin û piştî ku rastiya wê baş fehm dikirin jî bi qestî ev diguherandin.